Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Hemd û şükür û spasî bi Xwedayê mezin bin ku careka dî em hêla sax heta ku pey ve rîne xwarê û meclisa me bi Xwedê Teala bît ya Rabbî. Serraxvina birayê me ku em ê dibînîn va dîmayêka gelek cara minaqişeyê têne kirin û axivnê têne gotin heta ya gihête heddekî biraderê xwe jê ku du eciz ken û axivnê nexweşê derkevin. Peygamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hedîsekê de kerem kir bibêjtin Men kane yu'minu billahi vel yevmil ahiri felyekul xeyran ew liyasmut. Peygamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem kerem kir bibêjtin her kesekê barî bi Xwedê Teala û roja qiyametê hebîtin bila axiftina xêrê bîjtin yan jî xwe bêdeng ketin. Bila axiftina xêrê bîjtin yan jî xwe bêdeng ketin. Got Salah bin Fewzan hafizahullah dibêjtin gelek cilo tu dê seh keyê heyker axivna te û neaxivna te jî wekî yek bîtin tu dê neaxiftinê hilbijêrî. Yani bila axivinek ji devê me dernekevîtin îlla ya xêrê bîtin. Û em bera zimanê xwe rastiyayî bîn û seh keyê nika dê çi bêjîn axivna me Xwedê neketin bîte sebebê wê çendî ku dewroberên me bikevine di gunehê de yan jî hindek bêne paşlêdan ji xêrê. Yani tu dibînî hindek kesa îhtîmale niyeta wan a ya xêrê ye û bi hesêba xwe dawê dikin ema ev e ne ji menhecê alema ye. Minaqeşe, axivnê nexweş, dilê birayê xwe yê bisilman bêşînî yan jî bê elim tu rabî hindek axivna derbarê kesekî bêjî û tu te elim pê nebîtin. Ev hinêya mezin e. Wekî Rabbul Alemîn Azze ve Cel Qur'ana pîroza kerem kir dibêjtin ma yelfizu min qewlin illa ledeyhi raqîbun etîd. Me ji bîr kirî ku her axivneka ji devê te derkevît ya tê te nivîsîn û ya tê te hesîbkirin û roja qiyametê tu dê bînî û tu çi dibêjî axivnek te ya gotî bi sebebê te hindek kes yê ji dînê Xwedê Teala dîr keftî. Axivnek te ya kirî te zewqê hindek wê ji îbadetê şikandî. Bica gelek û gelek ya muhîm e di vî wextê em tê de em yê hindî bîn ku berê xelkî bideyne îbadetê, berê xelkî bideyne nivêja, berê xelkî bideyne sedeqê, berê xelkî bideyne hemî şûrê xêrê. Wellahî ev ê dînê Xwedê Teala. Emma rast ser vêtin me menhecekî paqij hebît û hişyarî vî menhecî paqij bîn emma ev e pindê nabîntin te axivneka nexweş got bîtin yan jî tu rabî dilê hemî kesa nexweş kê. Ji ber hindê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çi got? Gotê men samete neca. Ewî maye bêdeng ew rizgar bû ewî serkeftin îna. Ji ber hindê nesihet bo min û bo hewe di vî wextî henê de divêtin her kesekî ji me şe'nê xwe bizanêtin wellahî. Mesele ya ulema ye bi ulema bihêlîn. Talib ilm ji nîka dest bi tavê de taleb ilmî ebeden pêdivî naketin xwe bi hindek tişta ve micîl ketin ku ji taleb ilmî vebîtin. Wellahî gelek kesa taleb ilmî dikir noke nake. Gelek kesa ehlê mizgeftê bî mizgeftê têlay. Gelek kesa tu dibînî hej ulema dikir û hej dînê Xwedê Teala dikir ev rûke bi sebebê axiftinekî ji eva hinê hemiyê dîr ket. Ji ber hindê do bimînîne bêdeng eger mazanî xêr ya di bêdengbûnê de hey. Eger mazanî axifname dê îstîfadek hebîtin ji nîka bi hikmet ve axiftina xwe bikin. Gelek ya nexweş e em bînî torê komalayetî axiftinê nexweş bûye ku diçin heta geşte heddekî ku vê axiftina henê yan jî bi vê nivîsîna henê tu dê bînî haşayê hewe direw ya tê te kirin û xeybet ya tê te kirin û nemîme ya tê te kirin û ser vê hemiyê re gelek cara haşayê hewe xeber jî têne gotin. Wellahî ev henê ne dîndar ye û ne teqwa ye û ne ji menhecê ehl sine û cemaayê ev newa minaqişê tenê. Ji ber hindê da teqwa Rabbil Alemînî bikeyn û em ehlê xêrê bîn. Çawa ehlê xêrê bîn? Ev henê ye tu hedîsê pêxemberî ji ber kê û belav kê. Tu kitêbek û hedîsê bo kesekî bêjî, tu sê çar taleba fêrî surat Fatîhê bikê, tu berê wan bideye nivêjê, ev e rêka Xwedê Teala ye. Emma wekî talebekî yekî ji alima behs kir dibêjtin 15 sala ez ma me van meselê tenê ve. Falan kesê henê mubteda, falan kesê henêj dînî derkeft, falan kesê he ev xeletî û eva hey, bêjtin piştî borîna 15 sala min çavê xwe vekirin, ez ebed fêrî çi elmî nebûme. Û bi tenê şûlê min eva henê bû ez ê çûye nav van meselê tenê de bê elim û min tiştek nezaniye. Bêjtin piştî borîna 15 sala şinîka min dest avê de taleba elmî û min çavê xwe vekirin û ez ser taleba elmî helbûm û min bi xwe xwand. Ji ber hindê wellahî ne teqwa û her wasa û ne dîndarî eva henê danîne ku tu bê elim xeybetê bikey û nemîmê bikey û minaqeşê bikey û her kesekî bêjîtin eva henê menheca ulema ye bila bo me êk tiştê bi tenê bînît û êk delîlî bînîtin ku ulema ye eva henê akirî. Belku ulema rehm in û her wasa bi hikmet in û şarezan e û kesê tu wasa ne. Ku hikmet ji devê wan derkevîtin. Ev henê ebeden dîndarî nîne ji ber hindê li Xwedê ji Rebbil Alemîn bikim ku berê me bidete başiyê û biraniyê navbera me de zêde ketin û wel me biketin ku wê bibêjin ya Xwedê Teala û Pêxemberê gotî sallallahu aleyhi we sellem. Welhamdulillahî Rabbil Alemin.